أسعد الله أوقاتكم بالصحة والعافية. طبعا الكتاب باللغة العربية، وأنا كتبت أيضا التقرير باللغة العربية. عن الذاكرة والتاريخ، إشراقة بحثية جديدة للكاتب فارس عثمان. تتسع الذاكرة المكانية لمدينة القامشلي درة الجزيرة السورية لتستعيد جوانب جدية ومشرقة من تاريخها الإنساني الغني والفسيفسائي. وفي هذا السياق يطل علينا الباحث والكاتب الكبير فارس عثمان بإصداره التوثيقي الجديد المعنون بيهود القامشلي. دخوازم بێژم تەنێ قامیشلۆ ne Kurda navlê kiriye، ne Süryana navlê kiriye، ne Ereba navlê kiriye، ne Ermena، ne Cewa. Qamişlo Fransiya ev navê hanê lê kiriye. Qamişlo wek a Kurdayê ji ber gol ser erdê Kurda hat avakirin، wek a Kurdayê wilo jî a Siryanayê، wilo jî a Ermenayê، wilo jî a Erebayê، wilo jî a Cihwa bû. Bûneye hanê bi 100 saliya avakirina bajarê Qamişloyê hererekê hinek çalakî li dar xistine. Di nava çalakiya de emzekirina pirtûka min ê a dîroka Cihwê Qamişlo û belkî jî wek xelatkê bidin me. Çi xelatê de wela ez nizanim ji ber ku ji min wilo mufacee bû, sürprîz bû. Di vê 100 saliyê de em dixwazin yani hererekê û em giş yani ev pêkhatê Qamişlo ê Qamişlo ava kirin. Kurd bin, Ereb bin, Ermen bin, Siryan bin, Yehûdî bin. Her yek ji wana rolek û bandorek wana di avakirina Qamişlo de heye. Her yek ji me kare cê xwe di vê bajarê de bibîne. Bajar belkî li herêma Kurda bû، belkî ser xaka Kurdayê، bes pêkhatê wêna yani heger Cihû bin، heger Ermen bin، heger Ereb bin، Siryan bin، Kurd bin، her yek ji wana cê wî di vê avakirinê de heye û em bi hêvîne em karibin ev 100 salê bê xweştir bibe. Tiştê di vê 100 salê çû de xweş bû ew çanda Qamişlo. Çanda dîrokî a Qamişlo bi taybetî a rewşenbîrî tu jî dizanî ku bi deha nivîskar wek Selîm Berekat، wek Seydayê Cegerxwîn، hunermend wek Seîd Yusuf û Muhammed Şêxo، tîmê futbolê tîma Cîhat، Musa Şemmas yani gelek navdarê Qamişlo hene em hêvîne em karibin wana li bîra xwe bînin û keda wana em ji bîr nekin. Nevaroka pirtûka me ji xwe ser Cihûyê Qamişloyê. Hatina wa li Qamişlo ji ku hatin، bandora wan li Qamişlo çi bû tu jî zanî Cihûyê dinyayê giş di aboriyê de. Yani aboriya Qamişlo destê wa de bû، iqtisada Qamişlo destê wa de bû، herfe sinaet destê wa de bû. Yani wana xelkê Qamişlo elimandin çilo zêr çêkin, zîv çêkin, hesin çêkin û wilo jî yani têkiliyê wa bi xelkê re. Wa çilo li xelkê nerî، xelkê çilo li wan nerî. Ew teada û zordestiya hat ser destê wana piştî 1967. Yani bêtir ser bandora cihwa di avakirina bajarê Qamişlo. Erê والله.